Hêzeka hevkar ya Ereb û Kurdan bi alîkariya êrîşên esmanî yên Emrîkî karîbûn gundê Beşar El Hewl rizgar bikin. قال انت سرقت موبايل قلت له لا مو انا. Wan gota min te telefonek diziye û min bi wan rûn kir ku ez nebûm. Lê wan ez birme li dev hêzên ewlekarî û hindîr min xistin, lewma min gota wan e min ê dizî. Grûpa cîhadiyan sala 2014 xelafeta xwe li Sûrî û Iraqê beyan kirin. Li deverên di bin kontrola wan de, wan qanûnên xwe yên îslamî bi hovetî bi rê ve birin. Beşar li mala xwe rûniştibû, demê cîhadî hatin wî girtin. Wan Beşar bir zindanekê li Şeddadê ya ku 80 kîlometran bi başûrê El Hewl dikeve. Beşar digel jimareka din ya gencan hatibû zindankirin. Wî got ku gelek ji wan ne zêdî 10 salî bûn. قالوا قالوا وصلنا البيت. Wan gota min tu gehiştî malê û li demê min çavê xwe vekirî hemû li dora min bûn bi min dikenîn û ew li bendê bûn destê min jê vekin. Beşar dibêje vekolerekê digel grûpa cîhadiyan pirs ji jinekê dikirin, piştî wê ew cuda kirin ji wê jinê û destdirêjî li ser kirin. Beşar bû 40 roja di zindanê de ma û tenê nîv demjimêr didanê ji bo derkeve hewşê. قعدونا على الطاولة. Ez li ser mêzê danam. Min qebûl nekir. Lê wan derzî li min da û li demê ez ji xew rabûm, min xwe li nexweşxanê dît. Li malê dayika Beşar bawer nedikir çi çêbûye. ما كان ما حطوا عندي خبر لآخر وقت. Min bû demekê dirêj çi agahî li ser nebûn. Min bawer nedikir. Ez tênagihim çima destê wî jê kirin. Demê min dî destê wî jê kiriye ez wek dîna lê hatim. Ji dema Daeş ji El Hewl derketin, jiyan hêdî hêdî vedigere asta normal. Di vê bazara ayskirêmê de Beşar digel birayê xwe demê xwe bi rê ve dibe. Li deverên ji Daeş hatine rizgarkirin, gelek genc vegeriyane xwendina xwe ya ku Daeş qedexe kiribû. Hindek ji wan keyfxweş in bi dibistanê lê Beşar ne yek ji wan e. يعني المدرسة خلاص أنا نسيته. Min dibistan ji bîr kiriye, min bi destê xwe ya rastê dinivîsî, lê niha ez nikarim. Dibistan neşê tiştekê bo min biket. Tevî ku dayika Beşar û xwişk û birayên wî pêwîstî bi alîkariyê ne, Beşar naxwaze vegere kar. Ew dibêje, ew ne zilamekê bi temamî ye û wê baştir ba eger Daeş ew ser jê kiriba. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.